Belê temaşevan hêja li ser vê mijarê ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Birêz Elî Îbrahîm endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye her wiha Serokê Encûmena Xwecihî ya Kobanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê. Dem baş Birêz Elî. Birêz Elî beriya du rojan Serokê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan behsa planên alternatîf, planên bedîl dikir. Niha jî îro jî Xulûsî Akar behsa wê planê derbarê navçeya Aram dike. Ew plan, plana B ya C ya ku Tirkiye behs dike çi ye gelo? Belê zor spas berî her tiştî silav û rêz ji bo wî we û ji bo wî guhdarên arkê. Ê min ez bêjim plana A, B yanî tê wê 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 manê ku Tirkiye henekî nezelaliya proje Amerîkî beramber wan heye ya di diyan Tirkiye hinek metirsîn Tirkiye li ser vê projeyê li ser devera aram ku wekû Mimijê lê bê yanî ku Amerîkanan dîsa tenê wexta mesela katê bê ya wextê bê wextê bixwin lê ez di bawer im yanî tevî vî hawî jî tiştek li derveyî îrada Amerîkî çê nabe tiştek li derveyî tefahuma Amerîkî çê nabe Tenê ez bawer im ev daxuyaniyên ê ku vê dawiyê jî bi rengekî fermî ji Tirkiyê têne gotin, li ser devê berdevkên Tirkiye, Serokkomarê Tirkiyê tê gotin, tenê ji bo yanî ji bo rakişandina Amerîkanan e. Yanî em dika bi erebî dibêjin wekû wekû ced yanî wekû şed cezre yanî ji vê re bi çi rengî yanî em em dikarin bêjin yanî Tirkiye dixwaze hewlên dawî yanî bidê li ser ku çawa Amerîkanan bîtir dikanibin Tirkan derbasî nê vê mentîqê bikin rola ya esasî ya Tirkan be di nav vê mentîqa aram de lê di baweriya me de yanî Tirk nikanin bi tenê Tiştekî li vê deverê bikin, li devera aram Tirk em bêjin bi tena Lê Birêz Elî dest yanî gefên xwe nehatine rawestandin. Gefên Tirkiyê tevî ku rêkeftina dawiyê dema ku hatiye îmzekirin di pêncê heyvê de, heyva borî, navbera Tirkiye û Amerîka de, yanî di wê demê de wekû lihevhatinek hebû. Lê di vê dema dawiyê de dest dîsa careke din dest bi gefên xwe kirine. Lihevhatina Tirkî û Amerîkî heye yanî li ser devera aram ew proja Amerîkî ya Tirkî heye beramber vê mentîqê. Mişkile di tetbîqê de ye yanî mişkile di di warê pratîkê de ye. Wê çawa ew bibe wekû ereb dibêjin eşşeytan tekmun fî tefasîl yanî tefasîlên vê îtîfaqê wê çi bine wê çendî wê dikanibine. Henekî yanî tesrîhên li ser mîdya jî têne gotin tenê ji bo şari'ê ne tenê ji bo yê xelkê xwe ne ji bo yê xelkê xwe razî bikin di baweriya min de lê Amerîkanan û Tirkan li ser devera aram Gihîştine îtîfaqekê, ew îtîfaqa jî heta niha tiştên yanî nehînî hene di hundir vê projeyê de. Lê tiştên hane aşkere em dikarin bêjin ew dewriyatên Emerîkî ê li ser sînor 5 kîlometr heya deverine jî hê heya 14 kîlometr diçê, eva tiştên ku bela bûne. Lê li dervayî vê îtîfaqa Emerîkî ya Tirkî ez bawer nakim tiştekî dîn rû bidê. Tirkiye dixwaze biştînê, dixwaze beramber Amerîkanan biştînê ji ber ku dixwaze va proje bi zû herê sêrî. Metirsiya wan ku ev tişta tenê Amerîkî mesela wextê bin, wext bixwazin wextê bixwin, mesela tetbîqê tê de tune bê. Yanî mîdya Tirkî yanî bi aşkere dibêje, dibêje metirsiya me heye ku Amerîkanan careke dîn wekû îtîfaqiya Mimijê li me bikin, Mimijê li me bikin. Baş e Birêz Elî yanî ew tetbîqa ku tu niha behsê dikî, ew cîbecîkirin, ew kengî têkeve warê Cîbicîkirinê de yanî herêma aram wê were damezrandin û avakirin. Şandekî Amerîkî, şandekî serbazî Amerîkî hate Tirkiyê li bajarê Orfa, li Şanlî Orfa peya bû. Odayekê yê serbazî jî çêkirin yeke dayîn û standinê ji bo yê li vê derê çêbê. Her wiha jî yanî heyetekî muşterek yanî ew jî li Enqereyê yê Amerîkî û yê yê Tirkî ew jî dayîn û standinê li ser vê deverê dike. Lê hema kadê wextê tu nikarî ji bo wê diyar bikî wê kengî Wê eva temam bibe, wê kengî xita elêf dest pê bikine. Tenê metirsiyên Tirkî ku ino Amerîkanan wextê dixwin, yanî demê dirêj dikin, metirsiya wan e ku ino Amerîkanan projeyekî dîn li pêş wan hebe, tenê mezba mesela lîstokek bê, yanî taktîkek bê beramber Tirkiyê kiribin. Yanî wê bi aştiyane were avakirin, operasyonên leşkerî wê tune bin. Di baweriya min de jî dever dûrî ew ê ket, dûrî şerekî ket ku ew jî di qazanca miletê wê deverê de ye, miletê Kurd ê bi taybet û miletên li wê deverê dimînin ku şerek li vê deverê nebû. Yanî wekû Tirkan digot yanî wê şerekî li vê deverê çêbê, em ê bi şer derbasî vê deverê bibin. Di nêrîna me de ew şera dûr bû. Ew jî tê qazancên ew xelkên ku di wê deverê de hene, carek dîn xelk koçber nabe, carek dîn xelk mal û zewiyên xwe naterikînê, di berjewendiya vî xelkî de ye. Lê di baweriya me de li dervayî tefahumê Emerîkî û Tirkî. Ne meqûl e ne Amerîkanan derkevine derveyî vê tefahumê û ne Tirkiyê jî. Tenê wê şidandin be. Wê her di jî destê hev di biştîne yanî li ser vê ew ê ka bîtir karibin çi bibin yanî bîtir karibin heseta xwe ji vê projeyê bîtir tê de bibin. Ew daxuyaniyên Tirkiyê têne vê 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 wateyê. Li dervayî vê bervacên vê ê min ez wekû kes ne bawer im wê Tirkiye derkeve dervayî tefahuma Amerîkî Tirkiye ji ber ku li derê hanê li Idlibê yanî li devera Idlibê û li devera Rojhilatî Çemê Feratê li wê derê jî yanî li mihafezedê navend em bêjin li Idlibê ku ew têkiliyên wan û Rûsan ne di wê wê xweşiyê de ye ku carekî din têkiliyê xwe bi Amerîka re jî pîs bike. Ê me di baweriyê me de wê tefahuma wan û Amerîkanan wê biçe sêriye. Lê ne belkî ne gor Tirk dixwazin. Ne gor ew tiştên ku Tirk hêviyên wan li ser vê deverê hebûn ku ewna desthilatdariya ya mutleq ew nabin, her tişt ew nabin, belkî ya Tirkî nebe. Bi vî rengî neçê sêrî. Lê hetmen wê îtîfaqiyekî Tirkî, Emrîkî beramber vê deverê hebe. Emrîkanan bi helîfê xwe yê îstratejî, bi helîfê xwe yê em bêjin yê mentîqê yê wqas sal dîrokî ne maqûl e. Yanî bi carekê de derkeve derveyî vê. Û ez baweriya min de ne di berjewendiya Tirkî de jî ku Tirkî bi çewtî Amerîka yanî dewletekî zilhêz e li dinyayê bi çewtî wê bizîvirê, bi çewtî wê hereketekê bike li vê deverê. Ew jî nakeve berjewendiya Tirkî. Tenê ew tiştana tê têne wê wateyê yanî yanî ecelbûna vê vê projeyê, ecelbûna vê protokolê, ecelbûna vê îtîfaqiya Amerîkî û ew ê Tirkî metirsiya wan ji vê meselê heye. Baş e, baş e birêz Elî. Behsa Hêzên xwecihî li şûna pyd yan jî qezedê têne kirin. Ew hêz wê kî bin? Di baweriya me de yanî ya ku em dibêjin, ya ku Encûmena Niştimanî ya Kurdî dibêje û ya ku her wiha yanî li her derekê ku em pê re rûniştine, li her derekê ku me dîtin kirine me va gotiye. Divê dever ji ji xelkê deverê were rêveberbirin, yanî rêveberiya deverê ji xelkên deverê bê, yanî kesekî biyanî di deverê de tune bê. Encûmena Niştimanî ya Kurdî nêrînekî wan heye ku xelkê deverê û ya din jî pêşmergên roj yanî xelkê vê deverê ne ewna jî vegerin dikaribin xelkê vên deverê jî hêzekê çêkê ewna bergîriyê li vê bikin. Bi vî rengî nêrîna Encûmena Niştimanî ya Kurdî ye. Lê wê Amerîka bersiva xwe li ber vê çi bê heya niha nezelaliya di vê de heye. Wê Amerîka ka Ew hêza a ku bergîriyê li vê rê bike wê kî bine, wê bi çi rengî bine heta niha nezalaliyek heye. Yanî rola we wekû ENKS'ê yan jî PDKS'ê beşê sereke ji ENKS'ê ye, wê di wê herêmê de hebe hûn kar li ser wê yekê dikin? Belê belê yanî Encûmena Nîştimanî ya Kurdî her wiha PDKS partiya jî Encûmena Nîştimanî ya Kurdî ne. Di aramî de yanî em hêzek in ku ne destê vê hêzê yanî destê me ne bi xwîna kesî ye. Em di şerê Sûrî de ti carî yanî em ne tawanbarê Kesekî ne beramber kesî em ne tawanbar in. Di baweriya min de Encûmena Nîştimanî ya Kurdî di pêşerojê de wê di rolekî xwe yî girîng hebe di vê deverê de. Lê di tê heta niha dever wê çawa rûnê yanî wê va proje çawa rûnê yanî gava rûnê hetmî wê Encûmena Nîştimanî ya Kurdî rolekî xwe hebe di vê deverê de. Baş e. Birêz Îbrahîm Biro Serkirdeyê ENKS'ê duh ji malpara PDK'ê ragihand ku pêşmergeyên roj bi ragihandina Herêma Aram wê vegerin Rojavayê Kurdistanê. Ew proseya vegerandinê wê çawa be? Ez bawer im yanî Kak Brahîm tiştekî Encûmena Niştimanî ya Kurdî ku herdem dibêje ew jî dibêje. Yanî devera aram me xastiye. Yanî şandê Encûmena Niştimanî ya Kurdî yên peywendiyên derve ku Kak Brahîm Kak Kamîran bûn ew li Amerîka bûn daxwaziya wan ev tişta bû ku pêşmergê roj Rola xwe li vê deverê bilîzin, li devera aram bilîzin. Ew ya jî disekinê li ser warê pratîkê, li ser warê tetbîqî ka wê çawa tetbîq bibe yanî pêkhateyên din jî li vê deverê de hene em ji bîr nekin yanî ereb jî hene gelo wê ereb bi çi rengî bê wê saziyên leşkerî, saziyên ê îstixbaratî, emnî wê bi çi rengî bine Amerîkanan wê proje wê beraber vê çi ye? Di baweriya min de Encûmena Niştimanî ya Kurdî û Pêşmergê Roj jî yanî wê rola xwe hebine. Danûstandinên we derbarê hêzên Pêşmergeyên Roj bi Tirkiyeyê re heye ji ber ku rola wî ya sereke di wê herêmê de wê hebe. Belê yanî ême şandên Encûmena Niştimanî ya Kurdî çi şandên ê peywendiyên derva ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî bê, çi temsîla me di di rêkberiya Sûrî de bê, di hemhengiya Sûrî de bê wekû cîgirên serokê yê hemhengiya Sûrî yê Tîlafa Sûrî ji me ye ji Encûmena Niştimanî ya Kurdî ye. Wî jî peywendiyên wî bi bi Tirkan re li ser vê meseleyê hene lê mijar tenê ez dibêjim li ciyekî disekinê. Mijar mijarê sereke li cem Emerîkanan disekinê li ser erdê Emerîkanan dikarin biryarê bidin wê bi çi rengî ev hêza derbas bibe wê bi çi rengî wê beşdarî bike. Di baweriya min de yanî dewra ya sereke ya Emerîkanan Emerîkanan dikarin di vir de biryarê bidin. Gelo wê çawa va hêza derbas bibe, wê çawa ser erdê bigire? Hetmen dayîn û standinên me em wekû wekû Encûmena Nîştimanî ya Kurdî, wekû Partî Demokratî Kurdistan em bi Tirkiyê re di di riya Îtîlafa Sûrî re peywendiyên me bi Tirkiyê re hene û em bi ne bi şeklekî nihînî rûdinin, em bi şeklekî aşkere rûdinin, dayîn û standinên li ser vê projeyê dikin ji ber ku Proja devera aram neqeba Tirkiyê û neqeba Emerîka de çûbûye tiştekî neaşkere. Çênabê em xwe jê veşirin, çênabê em xwe paş de bikişînin yanî ji vê meseleyê. Me dayîn û standin kiriye her wiha kesên me ê ku yanî beşdar in di di opozîsyonê de peywendiyên wan Tirka re dayîn û standin jî li ser vê kirine. Li ser vê tiştî kirine. Baş e, behsa rêveberiyeke nû tê kirin. Ew yek duh di yan jî pêr di raporta siyasî ya PDKS'ê ya partiya we jî hate eşkerekirin. Ew rêveberî wê çawa be, rola we yan jî rola Kurdan bi giştî wê çawa be, hûn ê bi PYD'ê re hamaheng bin, hûn ê çawa rola xwe di wê rêveberiyê de bibînin? Ême di baweriya me de, baweriya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye de, her wiha di baweriya Encûmena Nîştimanî ya Kurdî Sûriye de ku xelkên deverê yanî heya ku PYD bê jî ti muşkilê me tune ne ku rêveberiyak ji me hemiyan pêk bê, xelkên vê deverê bin, xelkê devera devera aram bin, xelkê Kurdistana Sûriye bin ku em dikarin rêveberiyekê hevbeş bi hevdu re çêkin ji bo yê ku em vê merhelê bi hevdu re derbas bikin. Di baweriya me de her kesekî ku di vê deverê de Li vê deverê, kurê vê deverê dikanê derbasî navê vê rêveberiyê bibe û xwe tê de bibînê. Lê ne wê watê ku kes ne li dervayî vê mentîqê, li dervayî vê deverê dikan min vê rêveberiyê bi rêva bibin. Ême wekû Encûmena Nîştimanî ya Kurdî ev dîtina me ji rêveberiya pêşerojê re me ji Emerîkanan re gotiye, ji her derekî ku cîhetekî dewlî ku me dîtiye me nêrîna xwe gotiye. Me gotiye divê xelkên vê deverê vê deverê bi rêva bibe, kurên vê deverê bi rêva bibin. Ew xelka kî bê baweriya min de muşkile tune ye. Baş e. Xelkê Sûrî bin, xelkê vê deverê bin yanî xelkê ji Divê merc divê ji wê herêmê bin da ku birêve bin. Baş e Birêz Elî pirsa min ya dawiyê ew e yanî hin alî reşbînin ji navçeya Aram dibînin ku proseyeke nû ji guhartina demografiya herêmên Kurdî ye. Hûn çawa vê yekê dibînin û şirove dikin? Tiştê ku em dikarin bîne ziman, em dikarin serrast bikin, şandê me yê ku çûyî Amerîka bi Amerîkanan re dayîn yanî rûşkandinên fermî kirin, Amerîkanan eva dûr dabû, digotibû tenê vegerê ê penaberên Sûrî her kesek ji bo yî devera xwe ye, yanî xelkê em wekû nemûne, yanî xelkê devera yanî Idlibê nikane bê devera we rûnê û xelkê deverekê dî nikane derbasî nav devera we bibe. Tenê ew penaberên ê ku vê deverê ne, ê ku vê mentîqa aram in dikarin vegerin, ew jî bi rengekî yanî ne bi rengekî îcbarî ku vegerin, bi rengekî tewî vegerin. Yanî ti carî dibê kesek wan neçar neke ku ew xelkan bi razîbûna xwe vegere vê deverê. Di baweriya me de ew tiştên metirsiyên ku li ser mîdya têne gotin, ew metirsiyên hane ku Di di zihniyeta me de heye, heger bi vî rengî bê, heger xelkekî devera dîn derbasî nav vê deverê nebe, ew texîra dîmografiya ku em jê ditirsin dûr dibe. Ev garantiyên Emrêkanan ku şanda a peywendiyên derva ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî re dabû ku ino wê xelkekî ji dervayî devera aram wê derbasî nav vê deverê nebe. Bi tenê korîdoreke aştiyê be. Tenê ya dîn ya ji vê girîngtir jî xelkê heta xelkê vê deverê jî Wê bi rengekî îcbarî derbasî nêva deverê nebe, venegere yanî wê bi rengekî tewî bê yanî wê vegere vê deverê. Ême di baweriya me de heger wisa bê ti texîrên demografî, ti metirsî li ser vê deverê wê nebe. Gelek spas Birêz Elî Îbrahîm, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, herwiha Serokê Encûmena Xwecihî ya Kobanê ya ENKS'ê gelek spas ji bo beşdarbûna te.